Rêxistina Kampa Qoçtepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye jî salvegera sêhonehan ya koçbarkirina bavê netewa Kurd Nemir Mela Mistefayî Barzanî li kampê vejande. Rêxistina Kampa Qoçtepe ya PDKS'ê bi alîkariya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava bi semînarekê li ser jiyana bavê netewa Kurd û damezrînerê rêbaza Kurdayetiyê Nemir Mela Mistefayî Barzanî ev roj li Hola Ebas ya Şahiyan li kampa Qoçtepe vejand. Barzanî Nemir bi rastî em karin bêjin derbarê jiyana wî de gelekî astengî li pêşiya wî derbas bûn lê her wiha ne rawestahaya li navê teqrîben 50 salî jiyana xwe derbas kiriya xebat û têkoşerî. Dest pê dikir û em Kurd ne bes Kurdistana Iraqê li her çar parçeyê Kurdistanê Kurd mileteke ne eqeliyat in ne mêhvan in. Kurd mileteke dijî ser xaka xwe. Bi rastî rêbaza Barzaniyetê rêbazeke pîroz e, rêbazeke kurdayetî ye û em ê ser vê rêkê bişopînin heta ku mafê gelê Kurd em bi dest bêxin. Em weka endamê Partiya Demokrat Kurdistan Sûriya em soz didin em ser vê rêbaza pîroz bişopînin heta ku em mafê miletê Kurd pêk bînin. Em cîhanê re bidine dîtin û ev medresa Berzaniyê Nemir ka û xebatê di ber de bikin heta mafê mafê miletê Kurdê em pêk bînin. Bêjim nadim pesnê Mistefa Tu ahîn û riwiştî li pêşiya Merwe û Sefa Ji te re nadim wesfa ser gevarê dîrokê.